Ev e cîhan e. Tu vê şemalka geş û helkirî dibînî, ev e tu yî. Û tu dewr û berê xwe dibînî çend şemalkên tamrî yên heyîn. Hemî ew in yên hejar û bi kêmasî û mişkîle û cîhan li ber teng û tarî bûyî. Ta ku ev şemalke careka dî geş bineve sehkê çend erkekê bi sanahî ser te pêdivî ye. Û tîv de dê geşatiya cîhanê pitir lê hêt û hîn pêk ve dê şîn gelek şemalkên dî geş keneve. Her hosa herêk ji we jî dê çend şemalkên dî geş keteve. Û hosa bi sanahî cîhan hemî dê ron û geş bîteve bi harîkariyeka gelek kêm ji layê te. Ez hêvî dikim hîn vî postî bi tiştekî giring ve wergirin û her kesê nûke ev posta dît bîtin bila harîkariya sê keso biket. Xwe heke harîkariyeke çend da biçîk jî bîtin û dîv da vî postî nîşa wan keso bidetin û bêşte wan jî harîkariya sê kesên dî biket.